Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'inu. Îro elhamdülillah yekemîn roja Ramazanê ye. Ramazana me bi xêr bê înşallah. Ew meha ezîz, ew meha pîroz e ku bi rehm û bereket û mexfîret û azadbûn bi ser me de hat. Elhamdülillahi Rabbil alemîn. Em dîsa gihanê. Xwedê Teala înşallah me we bigerêne ji wayê ku ji Ramazanê îstîfade dikin înşallah ji xêr û bereketa wê zû distên înşallah. Abî Ramazan Rebbê me heqa Ramazanê de weka tarîfa Ramazanê sûretê Beqera ayeta 185 de wexta ku dikê wiha dibêjê, Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm Bismillahîrrahmanîrrahîm Şehru Ramadanellezî unzîle fîhîl Qur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş-şehre felyasumhu. Meyzênî. Weke tarîfa Ramadanê esasında ev ayeta Qur'ana pîroz sûretê Beqere ayeta 185 a. Şehru Ramadan, şehra yanî meha Ramazanê, ellezî unzîle fîhîl Qur'an, ew heyv, ew meh, meheke wilo ye ku Qur'an tê de hatiye nazilkirin, hatiye şiyandin. Demekî meha Ramazanê meha Qur'anê ye. Ew Qur'an jî huden linnas, ji bonî mirova, ji bonî insana rêber e. Ve beyînatîn mînel huda wel furqan, ew jî ji rêberî û hevcudakirina heq û batilê ayetên eşkere ne. Yanî ew Qur'an ayetên ji mezênin ji rêberî û hevcudakirina heq û batilê re ayetê gelekî şikere ne. Femen şehîde minkumuş şehra, pekî Kesê ku bigihêje vê mehê felyasumhu bila meha yanî di vê mehê de rojiyê bigirê. Rebbê me emir dike. Demekî Xweda Ezze we Cel tarîfa vê rojiyê bi çi kir? Bi Quranê û bi rojiyê tarîfa meha Remezanê kir. Beyzin Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam jî wexta ku vê mehê ji me re bi me re dê naskirin, we huwe şehrun dibê ew Mehek, meheke çawa ye? Ewweluhu rehmet. Destpêka wê bi rehmet dest pê dikî. Yanî va roja niha me dest pê kir bi rehmet. We ewsatuhu mexfîretun. Nîvê wê mexfîret e. We axiruhu îtqun minen nar. Dawiya wê jî ji cehennemê azadbûn e. Meyzênin Meheke wilo ezîz, meheke wilo pîroz, meheke wilo mibarek e ku destpêka wê rehmet, nîvê wê maxfîret, dawiya wê jî ji dojê, ji cehennemê azadbûn e. Elhemdulillah. Seydayê Mele Seîd rahîmehullah di pirtûka xwe yê Mektûbatê de di wexta ku behsa Remezanê dike, di Rîsala Remezanê de wiha dibêje, Meyzênin weke hikmetê Remezanê ji me re dibêje û weke naskirina Remezanê ew jî wexta ji me re dibêje, dibê, Rojiya meha Remezanê ji pênc riknê Îslamê ê yekemîn e. Meyzênin ê yekemîn. Çima wilo dibêje? Hadîseke di Buxarî de, yeke di Muslîm de derbas dibê, ji bingehê wê ji wir dibêje bê rojî ya yekemîn e. Meyzê ma em kurmancî jî nabêjin. Em bê çi? Sewm û salat, hec û zekat, kelîma şehadet. Pêşî em çi dest pê dikin? Sewm bi rojiyê em jî wexta ku em dibêjin ser ziman jî wilo hesantir tê belê. Yanî hem jî ji şeaîrê îslamê Yanî ew muqeddesatê îslamê herî mezin e rojî belê. Yanî gerek qedr û qîmetê wê werê girtin. Qedr û qîmetê rojiyê bi çi ya? Însan rojiya xwe bigirê û bi heqî rojiya xwe bigirê yanî heqê rojiyê bidiyê. Aha! Seydayê Mele Seîd rahîmehullah dewam dike, dibê gelek hikmetê rojiya Remezanê hene, ji wanakê jî pênc hikmeta ez ê ji we re bêjim, meyzên yek ji wa dibê ji bo rubûbiyeta cenabê Allah yanî Allahu Teala bi rojiyê ebdê xwe perwerde dike. Yanî esasinda meha meha Remezanê weke zanîngahekê ye. Yanî bi paşîva xwe, bi tara xwe, bi nimêjê xwe, bi xwendinê xwe, bi alîkariyê, bi alîkariyê, bi dua, bi zikir bernama wênakê heye. Bernama wênakê jî 24 saeta dewam dike. Yanî ne bernameke hema însan birçî bimênê û tî bimênê, hewara em ji nêza mirin, em ji têhna mirin, ji kerbê çixarê em biecîn, Ne ev e bernama Remezanê. Bernama Remezanê Rebbê me di sûretê Beqere de çawa ku ji me re got, bernama Remezanê ya yekemîn Qur'ana pîroz e, vêca Rebbê me di vê mehê de me perwerde dike belê. Pişt re hikmeteke dî wexta ku Seyda ji me re dibêje, ji bonî jiyana mirovan a civakî yanî ji bonî heyata îctîmaî ye. Meyzênin wexta ku dibe Remezan, Rehm, alîkarî di nava civakê de zêdetir dibe, însan zêdetir bi ba hev ve diçin, pirsa hev dikin, di dawî de ev pirsiyarî bi eydê herî zêde dibe, herî bilind dibe. Ji bo kesayet yanî heyata şexsiye jî, ji bonî Kesayeta mirovekî jî di Remezanê de zêde mezê însan herî zêde vêje di Remezanê de aram dibê, însan baştir dibê, însan zêdetir îbadetê xwe dikin, însan zêdetir bi zikr û taat re meşgûl dibin belê yek jî ji bo perwerdekirina nefsê yanî terbiya nefsa însan. Însan dibêje nefsa xwe dibê ey nefs meyzê ne çênabê ku meyzê Yanî ji te re xwarin helal a, vexwarin helal a, karê avê vexwe. Emma welakîn meyzê ji îmsakê heta fitarê tu nikarê avê vexwê, tu nikarê xwarinê bixwê. Tê tê ji ber emrê Xweda tê tîmênê, birçîmênê, însan dibêjê zimanê xwe, dibêjê çavê xwe, dibêjê destê xwe, dibêjê hemê uzvê xwe dibê win Hingî însan wa çi dikê? Bi rojiyê wa perverde dikê belê. Û ya dawî jî Seyda dibê ji bo nîamê îlahî yanî ji bo dayînê Xweda Ezze we Cel ew hikm ew nîmetê bê dawî ku Xweda dayî ma meyzênin ew jî kê Mesela li bîra însan tê, însan qedr û qîmetê wa zanê, ew nîmetê ku min heythu la yehtesîb yanî ku qet nedihat li ser bala însan, Xweda Ezze we Cel ji însan re çi kirina? Amade kirina. Yanî pêwist e ku em rojiya xwe bigirin, rojî ferz a. Xweda Ezze we Cel di Quranê de ser me ferz kiriye, rojî bi Quranê, rojî bi rojiyê, miha rojiyê bi rojiyê derbas bibe, madem kî wil qasî emrê Xweda, Pêxember eleyhîsselatu weselam jî kê ji me re got ew destpêka wê rehmet, nîvê maxfîret, dawiya wê azadbûna ji cehennemê ye, yanî Bêje Seyda bi pirsekê xilas dike. Meyzê bi pirsekê. Û wiha dibêje Seyda, dibê ku gelo ew kesê ku mesela zanê ku ev îbadetek ulqasî xwedî keramet, xwedî yanî qedirbilind, xwedî şeref e û rojî negirê, musulman bê û rojî negirê, zanibê ku ulqasî fêda wê heye, ulqasî emrê xwe daye, pêxember eleyhî selatû weselam yanî emir kiriye, Rojî negirê gelo ew mirov e an na? Yanî her kes ji nefsa xwe re dibêje. Remezana me teva bi xêr bê, pîroz bê, mubarek bê ji bonî me, ji bona gelê me, ji bona hemê muslumanê cîhanê belê. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.